Festîvala yekemîn a wêjeyê ku Desteya Çandê ya Rêveberiya Xweser li Reqayê li dar xistibû, duh di roja xwe ya sêyemîn de bi dawî bû. Di roja dawîn a festîvalê de gelek helbestvan, nivîskarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Yekîtiya Rewşenbîr û Yekîtiya Mamosteyan beşdar bûn. Di roja dawîn de semîner li ser romanê û şanoyê hatin dayîn. Di dawiya festîvalê de wêjevan Îbrahîm Xelîl û helbestvan Fîroz Reşk ji aliyê Desteya Çand û Hunerê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hatin xelatkirin. Mehrecana me ji 28 mehê heyanî 31 berdewam kir. Ji xwe di hundirê festîvala me de hinek muhadere hebûn, nedwat hîwarî hebûn. Ser em bêjin sê ecnas hebûn, em bêjin qisa qisîra bû, şiir bû, rîwayê bû, mesreh bû. Hem jî umsiyatê şi'rê hebûn. Ilqa şi'r bû, qissa bû, mesreh bû. Ji xwe armanca me ji lidarxistina vê festîvalê yek ji ku em asta wêje li Bakur Rojhilatê Sûriyê em bilind bikin. Em îhtîmamekê bidin nivîskarên me ê ku çi kurdî bin çi erebî bin li Bakur Rojhilatê Sûriyê em ser van nivîskaran em birekizînin. Bi şiklekî bêtir em bêjin li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Jixwe ev festîval wê ne tenê Reqa be, salane wê li bajarkî be, wê salane li bajarkî be. Jimareke cem li hevêdekê hatin ê beşdar bûn, 18 kes in hatin berhemê xwe xwendin. Jixwe wek programê wan cuda bû, hin jê semîner bûn, hin jê panel bûn, hin jê xwendina helbestê bû, çîrokê bû, ser şano bû. Yanî heme rengê wêjeyî. Bi giştî em yanî armanca me jê em dixwazin ke Wêjeyê li pêş xin, ji xwe nexasim li Reqa û çi bajarêkê dagirkerî yan çi pirsgirêk serê wan li pirsgirêk war çêbûne, em dixwazin wêjeyê li pêş xin. Ebdulrezzaq Ebû Hêf.